Ne ew tav bûya, min ê 14 qirnan av vexwara ji wan herdu kanîkan. Ew tayên porên te min ê di hemû çepera dil de biçanda, bi emeletî xwe hilkira heta çûngê, bêr di dest te, di hênikahiya her sibehên Xwedê de av bidaya. Wexta ku te got hezkirin bi te re nemaye. Kelemên peyvên te li kezeba evîna min ketin xwîna lokekî jê çû. Ne ew tav bûya, evîna min a birîndar nedibû leylan û li ber çavên reş xwindan nedibû. Ew çav talde bûn, çilê havînê li ber siya wan, çilê zivistanê ji ber pûk û bandebê tê de distrîn. Te got hezkirin bi te re nemaye. Ez ê rahêjim şûr û mertalê xwe, behrîbelek ji Mîrzê Mihemed bixwazim û derkevim seyda peyvên ji çavên Elsayê re nehatine honandin, berê xwe bidim paş çiyayê Qaf. Mirin ketiye çavê min bi xezebeke mezin rişmê li behrîbelek berdim û bi çiya û geliyan kevim bi ser lat û zinaran re. Gur û wawîk, şevreşk û cin veciniqin ji agirê ber ligên hespê min û ku hê jî kela min nerişiya. Ez ê bibim Mihemedê Seîd Axa, xwe berdim binê sînema Amûdê, sisê bi sisê, çar bi çar zarokên kurdan hembêz bikim û dîsa vegerim yeke din, yeke din xilas bikim heta ku textên bilingên min herin xwarê û ew bibe cara dawîn ez jî bişewitim tê de. Ez ê bi gelek peyvan evîna xwe nexş bikim, dilê xwe pê bikelînim û bi xwîna xwe rengerengî bikim, bînim diyarê te bikim ku dîsa evîna min bû leylan di binê wê tavê de û ji her du çaxên sayî winda bû, wê çaxê, a wê çaxê ez ê xwe cara 29an bikujim. Bila Tahayî ji evîna min hebe û zanibe ku ya evîna min dihilîne li ber çavên reşbelek winda dike ew tava ji kelkela dûjiha mirovatiyê dertê ye. Meytê min avêtibûn binê pira demê, xwîn kiribûn ava zemzemê. Piştî ebabetê vedixwarin hatim di vir re derketim. Wexta ku te got hezkirin bi te re nemaye. Bê nifir û bê fatîhe emir qutî bûm, mirim. Min dev ji nivîsandina pirtûkan berda. Ez ê qelemê di ser dil de cit bikim. Zarokê dayikeke bin dest im peyv zû li min dikeve. Ma sê dem û nîv emir ne hindik e ji te re qerra min. Ez serê xwe li kîjan kevirêxim, kîjan risteyên bi ber çavên tîrêj neketine birêzim bi bêkêriya xwe. Helbest rezê xelkê ye, ê min mêwek jî nîne. Ew çavên te ku çav lê diketin bedewî dibûn. Dev ji nagê û lûgê xwe berdida û êrîş dikire li wê çûla Xwedê bi hêviya ku tîna xwe bişkînin. Wexta ku min fêm kir Elî û Welî, Xelîl û Celîl e, nema hewce kir ku herim ne dêrê û ne mizgeftê. Ez ê bikim haho heta ku dengê min bi ser ezana melê û zengilê dêrê keve. Ez ê sîpanê xelatê xera bikim. Heyfa Siyabend li erdê bimîne, Stenbûl wê bide ser şûpa sîpan. Çelqîna şîrê satilên te, mizgîna biharê, bereketa bêriyê bû kefa ser xîlewlikên berfê. Ew peyv li min ketibû carekê wê şevê. Digel misilmaniya xwe min heft cereb mey, du pakêt cixare, çar pênûs, du tomar kaxiz danîn ber xwe bi ser de jî deng û awazên Mihemed Şêxo. Min meya xwe vexwar, cixare qedand,. Pênûsê qaxez alast, şehîdiya Aylê Gulê qulibî û hey qulibî, jana min kêlîkekê serê xwe danenî û raneza. Ez ê pênûsa xwe bişkênim, kaxeza xwe biçirînim, qerfa xwe bin ax bikim xortxapînokê. Bira ew dil du nigilê nexe, Amed bi bêbextiyê nehese. Ez destvala mame bê qerf. Ez ê serê sibehê rabim, xwe girêdim, sûlê dipêxim, pêlên mirovan biqelîşim, berî bidim mala Kawanemir li derîxim, xwe bavêjim dexlê wî ji bo ku hest û jana min li ser baskên helbesta xwe bike û paşê bînim. Bifirînim bila bê xwe li ser dilê te dayne û ku hê jî tu ji min bawer nebûyî ez ê çavên te biterikînim bi ser de jî nema qala azadiyê bikim. Mejiyê min kuçe bi kuçe direve ji ber hime hima dilê min. Duh li ber lingê dayika xwe penaber bûm, îro jî li vir. Ji ber ku li pey evînê digeriyam. Deka were canê, çavxezalê. Bêje ku min ev peyv ji ber êşa dil an ji ber tişteke din got, devê min xelitî. Ez ê têkevim baxçeyê her helbestvanî, riya xwe bi serê Aragon jî bixim, Heft reng kulîlk bidizim ji her du çavên te re. Carinan roj sar dimîne. Havîn dirigirike ji serma. Bihar qet nalêrîne. Bargiraniyek dikeve ser laşê mirov. Dil bedenê, beden dil tehemûl nake. Ew satirên di zendên te de sîrtê de kef nade. Êdî tu ne bêrîvanî. Bêhna gul û gihayên zûzanan ji te nayê. Mirov ji azadiyê ditirse, masî ji avê direve. Evîn bi naletê dikeve li wan deran. Loma bi çûlan dikevin, diherin û qeys henekên xwe bi min dike. Divê ez xwe bi esmanê heştan ve daliqînim. Ên di binê heft esmanan de. Meytê min nebînin ku tu jî di binê wê tavê de bibî leylan û bêjî hezkirin bi te re nemaye û bibêjî hezkirin bi te re nemaye.